Qanûnê wan î nûdem wek payîz xêrekê însaniyet de birand. Esselatu aleyk. Sahiden melekler, makamına ya Resul. Sensin tatlı yürekler, yokluğunda ya Resul. Melûm berî 10-15 sala li Batmanê ev doğuma Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wîladeta wî me di hondira da bi çend heb meriv bi çend heb piskivrît yanî ev camîa îslamî ev pêxember sewdaylerî me dest pê kir bi çend meriva di ciyê tarî de û di ciyê biçûk de me dest pê kir. Îro em hemd û şikrê Xweda dikin me nihêr ciyê qapalî têr nakin. Îro meydan tije dibin, îro li ser vê camîeyê nesekiniye heta bitûn van camîeyê îslamî, heta hikûmet, heta îro dewlet, dewlet başqanî bi xwe li ser vê teşwîqê, li ser vê qural û qaîdê vê camîa îslamî ku vê doğuma pêxember, pêxember sewdirmîş dikin, mehbûb dikin bal însanan ve em îftîxar dikin, em şikurê Xweda dikin. Yanî ji teref şerq û xerbê dinyayê de, komûnîzm û sosyalîzm û emperyalîzmê de ser vî miletê Kurd xebtin ku vî miletî ji Xweda dûr bikin, ji pêxemberê Xweda dûr bikin, ji Quranê dûr bikin. Elhemdulillah ev xizmet û xebata vê camîa me netîce da, îro bi hezara gençlik, pîrek, qîzik, extiyar, cihan hizkirin û mihebeta pêxember ji wan re çêye bi wasîta ev etkînlixa û van platforma em îftîxar dikin, em şikurê Xweda dikin, umîda me ji Xweda heye ku her sala wê zêdetir bibe û beramê heyata pêxember bi însana bidin hînkirin, pêxemberê me çiqa ehlê edaletê bîye, çiqa ehlê şefqetê bîye, çiqa ehlê merhemetê bîye û ê hîdayetê bîye. Ji xwe Xweda dibê we înneke letehdî îlâ sıratî mustaqîm. Ya Muhammed tu yî ku tu însana hîdayet kî bal rêya heq ve, rêya mustaqîm ve. Em vê rê teqîb bikin ew ê Xweda di dinyayê de jî me ezîz bike û di axretê de jî ew ê Xweda me ezîz bike. Welillahil izzetu ve lirasûlîhî ve lilmu'minîne velakînnel munafiqîne la ya'lemûn. Xweda dibê izzet serbilindayî ya Xweda ye, ya Resûlê Xweda ye, ya mu'min e ema minafiq vî tiştî nizanin. Ji ber wî hayî umîda me ji Rebbê alemê heye. Çawa pêxemberê me wexta li Mekkeyê bi tenê bû, di qulkê tarî de hîcret kir, di binî eziyet û îşkenca de vê dawê kir, îro elhemdulillah li terefê dinyayê tev bela bûye dawa pêxember. Înşallah li memleketê me jî hinga xwestin ku Îslamê bifetisînin, dengê Îslamê bilind nebe, bi îzna Xwedê em ê bi vê îxlasê, bi vê teqwa, bi vê xizmetê, bi vê xebatê, Ew ê Xweda Ezze we Celle bike sebebê ku ev millet tevî hikûmetê, tevî dewletê tev teslîmî dawa pêxember û Resûla be û wisa jî xonê dike înşallah û Xweda Ezze we Celle me tewa muweffeq bike. Kî însan hene ev pêşdabûna misilmana, ev qerebalixa misilmana hezm nakin, hesedê dikin. Goya misilman in, rengê wan misilman e, sîfet û sûretê wan misilman e, ema îslamiyetê ji xwe bi tenê dizanin ev ya cehalet e. Ev ya nezanîkî mezin e. Îslam kî ku bera meriv heqîqet aşiqê îslamê be, kî dawa îslamê bike ew birayê meriv e, meriv cî li ser serê meriv heye. Ema em hinkî însana dibînin ku wextê hinkî di îslamê de, di xizmet û xebata îslamê de bikin pêşiya wan hesedê dikin. Weke Ebû Cehil Mekkeyî Mukerreme digot, Wellahî ez zanim Muhammed rast dibêje. Derewa nake, ez pêxembertiyê ji Benû Haşemî re qebûl nakim. Weke Yehûdiya digot, Wellahî Xweda dibê ye'rifûnehu kema ye'rifûne ebnahem. Yehûdî dizanin ku Hezretî Muhammed pêxemberê Xweda ye çawa ku ewladê xwe nas dikin. Ema hesed kirin ku çima ne ji ewladê Hezretî Îshaq e ji ewladê Hezretî Îsmaîl e. Hezretî Yûsuf birayê wî dizanibû ku Hezretî Yûsuf pêxember e ji bo ku bavî zêde jê hez kir ji riyê hesedê de çûn dalaletê çûn kifrê. Wellahî ne ê ku kêfa xwe ji vê xizmet û xebata îslamî ev eşqa îslamî ev eşqa Muhammed re bîne û navê îslamê çi li serê hebe ew eleydariya wê ji vê Pîrozkirina wîlata pêxembera ji hesedê tê ne îslamî ye û şeytanî ye û ne îslamî ye Xweda me wan tev hîdayet bike înşallah. Malûm e Mewlîda Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem di alema îslamê de tiştekî zehf muhîm e. Lewra. Hatina wî dinyayê bû bereket ji bo temamê kaînatê re û ev însanê ku hewqat dalaletê de bûn, di xirabiyê de bûn, Xwedê bi wasîta Pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam wan ji temamê xirabiya dûr kir û ê ku li pey Pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam in ew jî însanî mutabiqî sunnetê Resûlullah ne. Lewra Xwedayê Teala Ezze we Celle di ayeta kerîm de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Muhammedun Resûlullah wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffar ruhemâ'u beynehum. Muhammed elçî û qasidê Xwedê ye, Xwedê wî şandiye ji bo hîdayeta însana. Ew însanê ku li pey pêxember in, ji hev re zehf şefqetlî ne, merhemetlî ne, ji hev hez dikin û li qarşî kafira, li qarşî mulhida jî ew şiddetlî ne, cesûr in. Ev hatina xelqê Batmanê, xelqê me ji îmana kamil e, ji zanebûna Îslamê ye, ji îttîbaa sunnetê Resûlullah ye. Ji bo ku bi Quranê hereket dikin li gorî wê diçin, lewma temamê wan hatine li vê derê bi biratî, bi hevaltî li ba hevdû ne û bi hev re tekbîra didin û guh didin emrê Xwedayê Teala Ezze we Celle û ji bo mewlûda mewlûd demek yanî doxum demektir. Ji bo hatina pêxemberî dinyayê kêf dikin, dawet dikin, dêmekî ev însanê ku hatine vê derê temamê wan mehebbet û hizkirina wan ji pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam re heye, lewma ku tev hatine vê derê. Xwedayê Teala Ezze we Celle ê ku bûne sebeb ji bo vê programê, Ê ku bûne sebeb ji bo ku ev însanê ha van birayê me tev hatine vê derê, van gêncê ha, van yaşliyê ha, van melê ha, van alimê ha, van sofiyê ha ku tev bi hev re hatine vê derê, Xwedayê Teala Ezze we Celle ji wan razî be înşallah. Elhamdülillah bu manzara gerçekten çok güzel bir manzaradır. Ve bu e, Batmanlıların özellikle Kürt halkının dinlerine bağlı olduğunu çok daha güzel gösteriyor. E, her ne kadar bu millet üzerine, bu halk üzerinde çok oyunlar oynanmışsa, İslam'dan uzaklaştırılmasına çalışmışsa da Elhamdülillah bu başarılmamıştır ve bu e, niyette olanlar e, zafere ulaşmamışlardır. Allah'a şükürler olsun. İşte bu görüntü, bu kalabalık bunun bir delilidir ki bizim halkımız, Kürt halkı gerçekten dinlerine bağlıdır ve bu programların e, düzenlenmesi gerçekten de çok faydalı ve lazımdır ki en azından e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkı tekrar canlansın, yenilensin ve halk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi tanısın diye bu gerçekten gerekli programlardır. Ve e, bu son zamanlarda biz e, işitiyoruz ki bazıları e, bu projelerin FETÖ'ye ait olduğunu söylüyorlar. Halbuki bizim gördüğümüz e, FETÖ buna engel olmak istiyordu. Onların elinde kuvvet olduğu zaman buna engel oluyordu. Hatta bunu düzenleyenleri, hakimleri ve savcıları dava açıp içeriye bir de atıyordu. Dolayısıyla bunu yapanlar başkalarının adına hizmet yapıyorlar ve bunlar gerçekten samimi insanlar değildir. Ve bu söylemler de İslam'a karşı söylemlerdir, başkasının hizmetinde olmaktır. Eğer ellerinden gelse bunu tamamen yasaklarlardı. Ama Allah'a şükürler olsun Batman halkı ve Müslüman Kürt halkı buna güzel cevap vermiş ve verecektir Allah'ın izniyle.